Pêwîstî kî ye? Li vê derê em wekî her sal di pazdehê Gulanê de roja cejna zimanê Kurdî em pîroz dikin li hemû gel û netewên me yên Kurd. Zimanê Kurdî zimanekî pîroz e, taybet e, bêhtirî 40 milyon mirovî bi vî zimanî diaxivin. Ji gelek zaravayan jî pêk tê, zaravaya Zazakî ye, Soranî ye, Kurmancî ye û her wekî din. Ji ber vê yekê ev zimanî hana gelekî pîroz e û pêwîst e ku her mirov jî bi zimanê xwe biaxivê. Û em hêvî dikin ji hemû gel û netewên me yên din jî ku Zarokên we yên ku naşên dibistana yên ku diçin dibistanên yên din yên erebî yan êdî ez hêvî dikim ku hemû zarokên xwe bişiyênin dibistanên me ji bo ku em girîngiyeke taybet bidine vî zimanî. Ez salvegera zimanê kurdî li hemû gelan pîroz dikim bi taybetî jî gelê me yên kurd. Ez li hemû mamoste û xwendekaran jî pîroz dikim, hemû sazî û kesên ku agahdar û yê ku li me temaşe dikin ez li we hemûyan pîroz dikim. Kêşeyeke xaleyê di vê xaleyê re derbas dibe rastî tevî her du tîrên li jêr U û V. Destpêkê de ji bo ku em karibin wek kêşeyeke xaleyê hev derxin em bi riya cihê. Wek em dizanin ku 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî nêzîk dibe. Wekî em Kurd in jî em vê rojê pîroz dikin û ev roj ji bo me gelekî girîng e û gelekî pîroz e. Her wiha em dixwazin ku gelê Kurd xwedî li zimanê xwe xwedî derkevin û zimanê xwe wekî zimanê dayikê ji bîra nekin. Xwedî li derketina ziman, xwedî li derketina pêşeroja civakê ye. Em dikarin bêjin ku her kes ku dema ku xwedî li zimanê xwe derkeve, Em bêjin serbilindî jê re ye. Em dizanin ku her miletek li zimanê xwe xwedî derdikevin. Em bi hêvî ne ku kurdê me jî hemû li zimanê xwe xwedî derkevin û ji bo zimanên xwe em bêjin pêşerojan ava bikin. Ji ber ku ziman ew hîma me ye, em bêjin ew nasnameya me ye, ew pêşeroja me ye û em bêjin dejna zimanê kurdî pîroz be. Ji xwe zimanê Kurdî gelekî girîng e di jiyana me de. Ew nasnama mero ye, ew hebûna mero ye, ziman beden e, yanî bedena mirova ye. Ji xwe wek gotineke heye bê ziman jiyan nabe, ev gotin bi tevahî jî kê rast e. Ziman nû biriya wê em çanda xwe nas dikin. Wextê ku ziman yekî ereb bê me nas bikin ev şexs ereb e ya nû zimanê Kurdî diaxive. Ez vê roja zimanê Kurdî ez gelekî li van miletê kurmanc pîroz dikim û ez dixwazim her kes li zimanê xwe miqate be û her wiha bi pêş keve.